Êvar baş. Şanoya me ya mal dest pê kir. Bes bi diran neketî. Bedela her tiştî heye. Her kesek gavê tiştekî dest pê dike bedelekê dê. Min jî meheke hîne xwe şano ra kiriye bedel min diran da. Nizam. Pir mijûl dibim, ser tişta dikevime. Pir westa bûm ji ber wê hawê. Nizam belkî em hîro ji ber xwe bela kin ber we jî bela kin. Ez kê hîro pir tiştekî ez pêşkeş bikim tune bi xwe. Em bêjin ti parçeyî şano tune ne. Lê lê hinekî ez qala şanoya Kurdî bikime. Kînga dest pê kir, çawa dest pê kir, çi rengî dest pê kir, çi ewê xwe bûn. Hinek gotinên cîhanî ser şano, gotinên şanoger û zanyarên me Kurd li ser şano. Hinekî ê kesên cîhanî ê nasdar û navdar û min çîrokek daniye li ser şano belkî bi kêfa we bê. Em dest pê bikin. Gelo gelo ev çi hal e Gelo gelo ev çi hal e Em hinekî ez gelekî dirone pê de ketime. Hinek Parçê gotinên kesan em ser înternetê geriyan ku kê çi gotiye min gişkî berê ew nekirine di mîjî xwe de negirtî û nikarim bigirim jî pir e. Ji ber wî hawî me dest bîna gotî yardimiya ew e alîkariya înternet me gir. Ez hinek li ser jiyanê û dinyayê dest pê bikim. Gotinên şanokî ne. Bi xwe şanokî ne. Berî belkî berî şano çê bibe jî. Dibê dinya bi dor e, cara, caran lîstik e, caran tewr e. Jiyan, jiyan wekî xewnekê ye, kî rabe lîstika wî diqede. Dinya şepqe, îro li ser serê min e şepqe. Dinya şepqe ye. Îro li ser serê min e, siba li ser serê te ye. Hinekî tiştine me li ser hunermendî û şehrezayiyê jî hene. Her karker lîstikvanê karê xwe ye. Yanî her carê her derek bi rengê xwe dibêje. Zana dipeyivê, lîstikvan nîşan dide. Aha. Huner rûmeta mirov e. Bê huner mirov mîna dareke bê fêke ye. Hîca li ser lîstik û rastiya mirovan. Mirov bi lîstikê heval bi rê de te nas tê naskirin. Mirov bi lîstikê heval bi rê de tê naskirin. Lîstik lîstik e heta xet rûnê rast e. Em ji vê qediyam ez hinekî nizam. Hîşev em kê bi rengekî derbas kine. Me pir nêv hev dixistiye û pir tişt nedayîne. Wa jî ber nigê min dikeve. Ez binêm dora bikim. Wena nêv nigê min bigere ez ê bikevime xwarê. Nigê min rabine cora ama dixîl ya Rebî. Em werin Gotinên cîhanî ez ê paşê herime ser gotinên me Kurdan e. Gerek gelekî pir girîng in. Gotinên cîhanî William Shakespeare çi dibêje? Cîhan şanoyeke mezin e û mirov tenê lîstikvan in ku rolên xwe li ser vê şanoyê dilîzin. Aristo, Aristo ya Sokrato her yanî gelek rewşenbîr geh dibên vayî gotî geh dibên vayî gotiye. Dibê şanoyekê bide min ez ê gelekî rewşenbîr bidim te. Gelekî zana, gelekî rewşenbîr. Belê ez jî yeke xwe bi ser kim dibê miletekî gelekî bê şano Gelekî ketiye, bê ziman e, bê nasname ye, bê jiyan e û maf bêmaf e jî. Ew miletê ku şanoya xwe tune bê, miletekî mirî ye. Belê, Konstantin Stanislavski. Dibê heke şano nikaribe te mezin bike û te bike mirovekî çêtir, hingê ji ber biriv. Jean Paul Sartre, Em ew lîstikvan in ku bêyî rolekê roleke diyarî hatine avîtine ser şanoyê. Tenê li ser me ye ku em hilbijêrin ka di çawa bijîn. Yanî em ê çawa bijîn. Bertolt Brecht Oder Brecht bi almanî ye. Şano tenê ji bo kêfxwenda mirovan hatiye avakirin û tu nakokî di navbera kêfxweşî û perwerdeyê de nîne. Ji ber ku di fêrbûnê de her gav herikîna kêfê ye. Em ji vê jî xelas bûn. Em vegerin ser gotinên şanoger û nivîskarên Kurd. Yilmaz Guney him sînemakar, him rewşenbîr, him jî şanoger. Dibê jiyan şanoyeke wisa ye ku her kes tenê carekê dilîze. Lewma rola xwe baş bilîze. Cigerxwîn. Seydayê Cigerxwîn, Gelê bê huner û bê şano mîna mirovekî bê ziman û bê ruh e. Yek ji gotinên pêşiyan metelokên kurdî, dubarekirina jiyanê nîne lê şano her carê jiyanê nû dike. Ehmed Kaya rehmetî. Em hemû li ser vê şanoyê şanoya jiyanê dilîzin. Ya girîng ew e ku em li dijî neheqiyê dengê xwe bilind bikin. Em vegerin. Girîng ew e, hîn va gotina Ehmed Kaya hîn xelas nebe. Girîng ew e, girîng ew e ku em li dijî neheqiyê dengê xwe bilind bikin. Du cara dubara bî. Musa Enter, rehmetî mamosta Musa Enter dibê şano rûmeta milet e. Li ser textê şanoyê rastiya gel tê xuyakirin. Hinek gotinên şanogerên ereb jî hene. Necîb Mehfûz dibê ew li ser ew li ser sira geşbûna şanoyê dipirsin gelo tu dizanî sir çi ye? Ew li ser sirra geşbûna şanoyê dipirsin gelo tu dizanî sir çi ye? Sir ew e ku em hemû bûne lîstikvan. Şêx Doktor Sultan El Qasimî dibê gelê gelê şanoyê min xemên şanoyê girtine ser milên xwe û ez soz didim wek wek ku ez di ez ê her her û her wan hilgirim. Di jîne jînin jîningiray jînin jîningariya min de binivîsin em Mirovekî, ew mirovekî dildarê şanoyê bû. Va jî xelas bû. Ez ê niha îca min çîrokek danî li ser şanoye. Navê çîrokê Mîrê li ser textê textîn. Mîrê li ser textê textîn. Şano Di halê normal de text e. Binî xwe text e, jorî xwe text e. Li gundekî çiyayî û bilind xortekî bi navê Zana hebû. Zana ji zarokatiya xwe ji zarokatiya xwe ve aşiqê çîrokan û lîstikvaniyê bû. Wî her gav li tevgerên mirovan li ken û giriyê wan dinêrî û êvarê li ber sersofiyê Kulaçê ji bo gundiyan dibare dikir. Gundiyan jê re digot zana tu ne lîstikvan î, tu neynik ya eynika gundê me yî. Rojekê sînemager û şanogerekî kal ê bi navê Amo Şaho Hat gund. Şaho zilamekî porspî û çavbihêz bû ku salên dirêj li bajarên li bajaran şano kiribû. Lê ji ber zext û qedexeyan vegeriyabû çiyan. Zana çû ba Amo Şaho û jê re got, Amo, ez dixwazim bibim şanoger. Lê li vir ne textê şanoyê heye, ne perdeyên sor û ne jî roniyên rengîn. Ez ê çawa şanoyê bikim? Amo Şaho keniya destê xwe da ser milê Zana. Ew bir ser lûtikiya zinarekî bilind. Ku li gund û gelî dinêrî û got, Kurê min, binêre. Ev erdê ku em li ser dimeşin textê şanoyê. Textê şanoyê herî mezin e. Ezman perda perdeya me ye. Roj ronahiya me ye. Û ev gelê ku dikişînê û dikanê dikenê jî dikenê jî tameşevanê me ne. Amo Şaho berdewam kir û got, Şano ne avahiyeke ji kevir û hêsin e. Şano ew e ku tu êş û şahiya tu êş û şahiya gelê xwe bi sîngê xwe de hîs bikî û li ser textê darîn bidî nîşandin. Heke zimanê te qedexe bê, tu tu yê bi çavên xwe bipeyivî. Heke destên te girêdayî bin, tu yê bi rûyê xwe lîstikî lîstikê çêbikiye. Heman şevê zana li navenda gund li ser çend textên ku gundiyan ji bo wî amade kiribin kiribûn, derket pêşbirî Pêşberî her kesî wî çîroka dayikê, dayikekê, kenê zarokekî û berxwedana kalekî gundî bi şanoyê lîst. Gundî caran giriyan caran keniyan. Lê di dawiya dawiyê de her kesî bi dil û can çepik lêxistin. Amo Şaho nêzî zana bû got, Te dît? Textên şanoyê yên herî pîroz ew in ku rastiya jiyana miletê te nîşan didin. Ji wê rojê şûnda zana fêm kir ku jiyan bi xwe şanoyeke mezin e û herî pîroz e ew e ku mirov di rola xwe de hergav rastgo û dilpak bimîne. Şeva me jî qediya. Ah. Nizam, deh deqa min tiştek kir nekir nizam. Lê nefes li min qut bû. Nebînê ku her car ez vîdeoyekê ji xwe re çêdikim û deh cara ez vedigerim lê hinekî ji vir de kêm dikim, hinekî ji vir de zêde dikim. Hîro hinekî zindî ye û bi rengê şano ye. Min qe bawer nedikir wîn çetin bê. Zehmet e. Zehmet e ez dirûne. Xencî zehmetê bedenî, zehmetê rih û canê xwe ez didime. Nizam ez bi zorê hîro min va çîroka çê kir, va awa bi hev xist û min zorê jî xwe dilê xwe qewin kir û ez derketime pêş we. Bînî ku em ketin, wergo jî em derdikevin. Şanoyê xelkê de wîn dikin. Û spasiya we.